Dünya herkê tu herkê Bedewê awirên te Çîroka der xelkê Çelengê awirên te Çîroka der xelkê Kulîlka sedeyro Nebarya hêja sîman Kulîlka sedeyro Nebarya hêja sîman Lê tu herî çelengî Hêjayê hemû dinyaya Lê tu herî çelengî Hêjayê hemû dinyaya. Kulîlka çavê te ronî Heyatê me me alan Kulîlka çavê te ronî Heyatê me me alan Lê tu herî çelengî Hêjayê hemû dinyaya Lê tu herî çelengî Hêjayê hemû dinyaya. Destpêkê de mêvan ezîz û delal hûn hemî ser seraser çava hatine û wexta Sêrtê jî ji ber ku cihê xwe da me em çora jî spas dikin. Siirt Vakfı da yerini bize tahsis ettiği için teşekkür ediyoruz. Kendileri müdür buradadır. Vakfın başkanı da buradadır. Kendileri ve arkadaşlarına hoş geldiniz diyorum. Sağ olun. Öncüsü Siirt 24 Haber olarak bunu düzenledik. Bir kusurumuz, bir eksiğimiz varsa da umuyoruz ki arkadaşlar bağışlasınlar bizi. Mêvan ezîz û mêvanên delal wekî me gotî dîsa hûn yek bi yek ser seraser çava hatî ev dîwana helbestan îşev em hande cem hev em gelek bextewar in û em hêvî dikin em ê şeveka xweş derbas bikin. İmkanê me derfetê me pêşeroj de çêbin em ê tiştê daha girêktir jî çêkin û Xwedê sihet û selametê bidê we dîsa hûn ser seraser çavan ne. Moderatoriya vî îşî vî karî ji bona bike nivîskar Abdullah Koçer wê ji we re pêşkêş bike kerem ke. Spas mamê axa ez jî selamê xwe xêratina we hemiya dikim ser sera ser çava hatine. Ez jî kêfxweş im ku bibim wesîleyeke wisa em li Sêrtê şevbêka dîwana helbestan li dar bixin. Ji xwe te spasiyên xweş bo Weqfa Sêrtê û rêvebirên wê kir ser sera ser çava. Taybetî rêvebirê wê Hacî Uyan divê ez navî bêjim. Dema em saloneke wisa digeriyan mal û mezelê hemû camêran ava. Kekê Wedat jî dibistana xwe ya muzîkê ji me re vekir ku hûn dikarin bi kar bînin. Du sê salonê dî jî hebûn. Lê ev enî baş û raxistî bû û gelekî aram e, ahenga wê heye ji bo helbestê, ji bo muzîkê. Mal û mezelê her kesî dîsa ava be û ya dî jî mal û mezelê kek mamoste Yilmaz jî ava be ku ji me re bû sponsorê pankarteke wisa xweş me re çêkir, afîşeke wisa çêkir. Û ya dî jî helbet yanî rê û resma van şevan bo ku civaka me pê bihese, ciwanên me pê bihese, dengê me, awaza me, helbestên me bigihîjin civakê. Bo ku civaka me, ciwanên me berê xwe bidin ser muzîkê, helbestê, hunerê, loma medya jî, medya sosyal jî roleke girîng digire. Ji ber wê ki ji bo piştgiriya Keke Ehmed Siirt 24 gelek spas dikim. Û helbet hevalên din jî yê ku min ev wan ji bîr kirine mal û mezelê wan ava be vêca helbest jî tiştekî wisa ne yanî helbest ne hewce ez bêjim bingeha me hemiya ye çiqa gotinên me yên xweş hebin ew çend muzîka me jî pê çêdibe weke ku dema tenûreke me ya xweş tunebe em ê nikaribin nanê xwe lê bidin. Ev mesela muzîk û helbestê jî yek yek vêca tey berê wisa bû. Dengbêjan van dengê xwe, evîna xwe, eşqa xwe bi vî rengî wisa hem xistine deng, em ê gaveka dî werin behs bikin, hem jî pê re vêca muzîk çêbûye, erbane çêbûye, def çêbûye, kemançe çêbûye, Kurt û kurmancî ev enstrumantên modern û nûjen jî pê çêbûne û dengê me, çîroka me, dîroka me gihandine îro. Ji bo hemû zimanan wisa ne, ji bo hemû çanda, hemû welata, hemû gela wisa ne. Ez jî tevî pir kêfxweş im di Sêrtê de niha em bi sê zimanan dijîn. Yanî li Sêrtê Teyna behsa ziman û tiştên kirin wê çawa çêbe, helbet rojekî em ê pê kêfxweş bin ku li bajarê Sêrtê jî zimanê erebî, zimanê kurdî, zimanê tirkî pêk ve di mekteban de bibin resmî, fermî, însanên me fêrî hemû zimana bibin, hemû çanda bibin, bi vê yekê re Biratî jî xweştir dibe, aştî jî xweştir dibe, çand jî bêtir digihên hev, bêtir xurttir dibe. Vêca ez naxwazim serê we biêşînim tey em jî şikir ji Xwedê re em neviyê helbestkarên wekî Feqî Teyran in, Ehmedê Xanî ne, Melayê Cizîrî ne û Melayê Batî ne. Em koka me kokeke xurt e ku Em ew bingeh tunebiya ka wê wê niha rihê me wê belkî rihê me belkî niha li serê sûka Sêrtê belkî diziyê bikira haşa huzûra we belkî tiştên nebaş bikira lê ev vên henê ev koka me ev navên ku min gotî hunera wan dike ku rihê me terbiye bike bi çandê ve girê bide bi tiştekî ve girê bide em wisa di nav civakê de hevûdin bên girêdan. Îca welhasil em ê behsa gelek tişta bikin li gorî mecal û derfetên xwe. Îca me behsa mesela medreseya kir. Kek Baqî jî yanî bingeha wê xurt e di mesela medreseyan de. Yek jê jî Dema meriv bêje helbest, şiîr, yek jî ji ku di civakê de gelekî belav bûye mewlûda kurdî ye. Mewlûda kurdî ku kesên ku tiştekî xwendine an nexwendine, çûne dibistanê an neçûne, yanî dayika min jî tê de, her kes vê yekê kêm zêde dizane, yanî Hemdê bê hemd ew Xudanê alemîn û wisa diçe tey van civaka de me gelek ji ber ku ev helbesta henê ji xwe medrese ji bo pêşketina helbesta kurdî jî ya klasîk ne hewce ez bêjim gelekî girîng bû vêca seydeyê wisa kirin ku ev deng Ev ziman bi xêra wan belav bû, teyî di civaka de wisa ne. Civaka de dîn girîng e, siyaset girîng e, yanî weke ku çawa melayek bang dide girîng e, weke çawa ku keşeyek tiştekî bêje girîng e, dayikek tiştekî bêje girîng e, mamosteyek tiştekî bêje girîng e, siyasetmedar jî wisa ne. Siyasetmedar dema tiştên baş bêjin, Mesela behsa aştiyê bikin, zûka dikeve dilê xelkê, zikê xelkê, guhê xelkê. Vêca dema tiştekî beradayî jî bêjin, eynî wî rengê ye. Vêca kek Baxê tu dikarî ji me re hem zehmet nebe behsa Meleyê Batî bike, belkî tu du gotina jî behsa ya Mewlûdî jî belkî tu dikarî ji me re bêjî. Wekî dî ji me re bêje serî de Yanî zimanê kurdî, helbesta kurdî, kurt û kurmancî çi bû yanî di medreseyan de gihîşt me çi bû ne çi bû dikarî du sê gotina behs bikî û xwe bide naskirin jî ji kerema te re ji bo civakê. Ez Baqiyê Berûkî sala 1974 li gundê Berûk hatime dinyayê. Heta 20 saliya xwe jiyana min di gund. Dewam kir. Piştî vî saliya xwe em koçê navenda Sêrtê bûn. Ev eşq û mereqa min ya ji helbestê jî ez ê hinekî wisa kurtasî behsa bikim çawa min dest nivîsa helbestê kir. Piştî em ê vegerin ser jiyana min ê vateyê behsa mewlîdê jî bikin. Berî 25 sala hawalekî min mela hate bî mêvanê min. Me ji xwe re wisa sohbet kir, got te Melayê Cizerî nas kiriye qet? Tu zanî Melayê Cizerî? Min got belê navê min seh kiriye. Got te qet dîwana wî xwendiye? Min got na. Tu hingê çend salî bûyî? Ez hingê 25 salî bûm. Ez niha 50 salî me, berî 25 sala dest dîsa eşqa min û vîna min ji wêjeyê re hebû. Bes min dîwana Melê nexwendibû. Ewî camêrê ji çentikê xwe dîwana Melê derêxist danî ber min, got ev dîwana Melayê Cizerî ye. Û kerem ke vî dîwanê bixwîne û gelek dîwanek hêja ye û di çand û wêjeya kurdî de cihekî girîng digire. Bes bi tîpên erebî nivîsîbûn. Hinek perwerda min ya hindik medresê heye bes ne gelek wisa baş e, em bêjin min medrese tamam xwendiye na. Axir min dest dîwana Melayê Cizerî kir bi xwendin tîpên erebî. Piştre min dîwanek tîpên latînî nivîsiya Melayê Cizerî. Kîjan gotine Melayê Cizîrî ma di dilê te de? Du gotine tenê bêje. Tîr û xedenk. Tu dikarî du gotina ser de bêjî? Tîr ev serê wextê tîr dil dikeve me ne serê gelî behs dikê. Behsa evîna xwe dikê illa tîra tavêje evîndara wî tîra tavêje dilê wî. Xedeng jî heman rengê ye. Xedeng jî ser tîr e. Ew demirê ku wisa zirav dikeve serê tîrê navê xedeng e. Ev her du gotinên me ne serê gelek bandor li ser min çêkirin. Wî awayê me dest Xwendina helbestê kir. Piştre me dîwana Melê xwend, dîwana Ehmedê Xanî, Melê Bateyî û Baba Tahir û Elî Herîrî. Axir evînîka me ji helbestê re çêbû. Min biryarek wiha ji xwe re kir. Min got belê evan camê re berî çend sala ev mîrat ji me re hiştine, ev helbest nivîsîne, ev dîwan nivîsîne û ev qas gotinên xweş û bi wate ji me re mîras hiştine. Ez dikar çi bikim? Ê lazim e em jî ew tenûra wan dadayî sar nebe, em jî gurzek êzing bavêjin tê de. Min jî biryar stand ku ez ê dest nivîsa helbestê bikim. Wî awayê bi amatorî me dest pê kir. Tevî piştre me hêdî hêdî xwe pêş de bir. Min jî ew rêya wa şopand. Taybetî jî bandora Melayê Cizerê li ser min pir e. Min Melayê Cizerê li ser min pir e. Wî awayê me dest nivîsa helbestê kir. Em vegerin ser pirsa we û Melayê Bateyî. Melê Bateyî sedsala 14 û 15 de jiyaye. Ji gundê Batê ye. Em gelek nakevin hûrgiliya jiyana wî. Yanî berî 500 600 sal Belê, belê. Sedsala 14 û 15 de sala 1417 de jiya hatiye dinyayê û 95 de jî wefat kiriye. Cara yekem beriya Melayê Bateyî mewlîd tim erebî de hat xwendin. Cara yekem Melayê Bateyî mewlîda kurdî nivîsî. Ew mewlîd jî niha li ber destê me ye heta roja me ye îro hatiye di nav kurda de, dîwanên kurda de, malê kurda de ew mewlîd tê xwendin, mewlîda kurdî ya Melayê Bateyî û bi tîpên erebî nivîsîbî. Û wî hingê tîpên latînî kurdî hêj venegirtî. Tîpên erebî medresa mezin bû dixwendibî. Niha jî em hêja wî dîwana wî mewlûda Bateyî bixwînin, dest me de ye û malê me de tê xwendin. Tu dikarî parçek piçûk jê bixwînî? Belê, em hinek dixwazin em ê bi wezna mewlûdê bixwînin ji ber ku ew wisa mewlûd melodiya wî wisa ketiye guhê. Belê belê wek çawa mele seyda dixwend bi wî rengî bixwîne. Hemd be heyat bo Xudayê alemîn Ew Xudayê daye me dînê mubîn Em kirine ummeta xeyrul beşer Tabi'ê wî muqtedayê namweyer Ew Xwedayê malikê mulkê ezîm Daye me mîrasa Qur'ana Kerîm. Dînê me kir kamil û nimet temayam Yanî da me ye Ehmed û da yar û selayam Ew Xwedayê bê. hevayal Bê misayal o bê hevayal o bê zewayal Gelekî dirêj e bes Bêje wisa ne yanî helbesta kurdî jî ya ya tirka jî wisa ne ya farisa jî wisa ne ya zimanên dinyayê jî wisa ne. Mesela em bêjin behsa Shakespeare bikin. Shakespeare ku ya Romeo Juliet nivîsandiye ewî jî wekî ewî jî wekî Ehmedê Xanî Ehmedê Xanî çawa Mem û Zîna Kurda di dilê Kurda de kiriye Mem û Zîn yanî ew helbestkar tunebiya Ehmedê Xanî tunebiya wê Mem û Zîn jî belkî tunebiya. Yanî ji ber ku me seh nekira wê neqlî me nekira. Eger Shakespeare tunebiya ev ê henî jî çima dibêjim yanî Shakespeare û Ehmedê Xanî ev ê henî wextê hev de jiyane. Yanî teqrîben berî 500 sala kêm zêde evanê wextê xwe de evîna du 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 civakên cuda evane ya Kurda aniye Mem û Zînê xistiye neqil kirî me kiriye bi xêra helbestê bi xêra vî zimanî bi xêra kurdî ewî jî wê civakê de bi xêra dîsa wê helbestê wê hunerê haniye daniye ser serê civaka xwe vêca tabî hûn çêtir zanin ji ber van xirecir û pevçûn û şer û asîmîlasyonê her çi be Hûn biçin serê civaka Sêrtê, hûn bibêjin, hûn milat re bibêjin, ez bo xwende, ez bo nifşên me yê kevin nabêjim, ê nû tu ji xwendekara pirsî, tu bibêjî tu Shakespeare nas dikî an Ehmedê Xanî, belkî piraniya wan bêjin em Shakespeare nas dikin. Dibêjî yanî ez ji bo xwendekarê ji bo dibistanê de dibêjim. Lê ca civak wisa ne eger rojekî yanî yanî malkambaxî çi ye heta meriv yê xwe nas neke yanî mesela heta em Sêrtiya xwe nas nekin em nizanin Çemê Botanî çi ye. Ji me re çi derd e yanî London çi ye, Parîs çi ye? Ne wisa yani divê em çanda xwe, zimanê xwe, hebûna xwe, çîroka xwe, dîroka xwe nas bikin. Paşê helbet Shakespeare jî girîng e. Hingî girîngiya wisa derdê. Îca helbesta klasîk em hatin hatin sedsala berî sedsala bi xêra malbatekî girîng malbata Bedirxanan Ku ew jî tam nêzîkê me nin, teqrîben yanî belkî 20 an jî 50 kîlometre tune. Malbata Mîr Bedirxan zarokê wan yek jê jî ez behsa yanî dûvedirêj behsa dîroka nekim lê yek jê jî navê wî Celadet Bedirxan e. Celadet Bedirxan vêca ne tenê mesela ziman de hem helbesta nûjen daniye hem alfabeya latînî daniye û hem jî yanî ew jî meriv dikare wek ji Sêrtê bihesibîne ji ber ku hem behsa behsa Herekolê kiriye, behsa Çemê Botan kiriye, behsa eşîrê Sêrtê kiriye. Mînakek jê bidim wê kek Seîd wê ewî amade kiriye lê ew jî yanî dilê min de gelek şîrîn e dibêje ku Kanî derwêş, ka herekol, ka kepîr, ka zozanên bavê têlî, ka kê bir? Dibêjin ku birca belek hilweşî, text û bextê botiyan de ka geşî? Kek Seîd, siheta te xweş be. Ji ber ku Celadet Bedirxan ji me re hem mîrekî mezin e, hem stûnek mezin e, hem jî yanî niha niha hat bîra min dilê min gelek dişewite. Li vir pirtûkxane Celadet Bedirxan danîn. Li vir pirtûkxane Celadet Bedirxan mixabin awayek ji awayan rengê wê çi be ne girîng e rakirin. Ka vê ca em niha ji xwe bipirsin. Yanî Celadet Bedirxan van helbestên xwe, bi vê xebata xwe, yanî belê kurmancî dizanbû, erebî dizanbû, farsî dizanbû û yên zaravayên dî jî yê Kurdistan, zazakî dizanbû, soranî dizanbû, Fransizî zanî. Fransî zanî li Almanyayê, Almanya ku ez lê me, li wir xwendiye û yanî. Û gelek zimanê dizanbû û ji bo welatê xwe yanî ewî jî dikaribû bigota ox Parîs xweş e, Berlîn xweş e, ez tiştek welatê xwe re nakim. Vêca li vir pirtûkxana wî jî rakirin ka pirtûk çi yanî kîjan aqil dike ku meriv pirtûkxaneyekê rake, ji holê rake. Mesela ev na weqfekê delal e. Yanî meriv hemû Sêrtê xira bike divê meriv weqfekî wisa xira neke. Meriv divê pirtûkxaneyekê xira neke. Meriv divê navenda çandekê yanî meriv hemû Sêrtê xira bike divê meriv pirtûkxane xira neke, navenda çanda xira neke. Dest nede muzîkjenan, dest nede şaîran, dest nede helbestkaran. Vêca teyî ew gotineke navdar e. Nizam kî gotiye dibêjin dibêjin helbestnûs hunermend qanûnên dinyayê datîne. Vêca şikir ji Xwedê re Celadet Bedirxan û malbata xwe û Kamuran Bedirxan birayê xwe û ên din hem helbesta klasîk nû kirine û ewk danîne. Vêca kek Seîd yanî ji bo te çi ye mesela helbesta Celadet Bedirxan Tu dixwazî ji me re bixwînî çi çi kul û keder bû te re bû xem tu ji me re bixwînî û tu xwe bidî naskirin û ji me re bixwînî ser sere ser çavatî. Ez jî bi bi dilgermiya Botan hemû beşdarvana bi rêzdarî silav dikim û ji bo Qenalaya me ya 24ê jî xwediyê wê Kek Ehmed û hevdana Kek Evdila Koçer jî em sipas dikîn. Derfetek halê dan me ku em hêstê xwe, ramanê xwe bi rêya helbestê bînin ziman û em îşê hatî ba hev. Belê ça te anî ziman yanî Em bêjî Mezopotamya, hewzê Mezopotamya pir zimanî, pir olî, pir çandî, gelek ol, gelek netew tê de dijiyan. Sêrta me jî welê bû. Sêrta me îro jî panelek hebî li wê de me hin tişt anîn ziman. Pêşiya sed salan 10,000 ermen li wê de hebûn, 5,000 kerdan hebûn, çiqa îzîdî hebûn, heta protestanên îrlandayî jî bir de hebûn. Lê mixabin îro ew pir olî nema, pir zimanî maye, pir çandî maye. Wek baxçeyek em bêjî tek gul tê de bê xweştir e an gulên reng bi reng tê de bê xweştir e. Em çanda netewa ji welê binirxînin. Em wey ser pirsa te birêz Koçer. Bi rastî ji xwe Celadet mîrê zimanê kurdî ye. Îro eger em dibistana de, em îro atolyeyên ziman de vî zimanê şêrîn bikavî derbasê zarokê xwe bikin, em deyndarê mamoste Celadet Bedirxan în. Ewî zimanê kurdî kerê û pêşmer e û bi taybetî jî helbesta Bêriya Bota te dî Cizîra Botan wek paytextê desthilatdariya Mîrên Ezîziyan bû. Em jî girêdayê Botan e, em jî herêma Botan e. Ji bo wê te dî neviyê Mîrê Mezin Celadet e, Bedirxan Beg e. Ew jî bîranîna wê te dî sûrbûnê Stenbûl bû wê derê kîn girî tê welhasilê nehiştin vegerê Kurdistanê hesreta welatê xwe Bedirxanê Mezin Şamê dawiya jiyana xwe du salê xwe li wê de jiyan kir û wefat kir. Ew jî Celadet jî ji xwe navê helbestê Bêriya Bota ye. Hemû pêkhateyên Bota çiqa eşîr tê de bin, çiqa gund tê de bin, çiqa em bêjî xwarinê xweş, em bêjî kevneşopî te çi bivê vê helbet helbestê de diyar kiriye hêstê xwe anîne ziman. Ez dikarim halê pênase bikim. Destûr hebe em ê bixwînî. Piçek dirêj e bila bêhna sêrî de bijim bêhna hevala teng nebê lê belê ez bawerim. Lê helbestek xweş e. Helbestek xweş e. Her kes tê de xwe dibînê. Garisî jî tê de xwe dibînin, didirê jî xwe tê dibînin, em şûvî jî xwe tê de dibînin. Hemû. Navê wan jî yekek gotiye. Yekî jî tê de heye. Ji ber wê ez bawerim. Lê belê ez sêrî de bêjim ez ne helbestvan im. Ez dildarekî zimanê kurdî me. Heyne haşa ez nabêjim ez helbesta dinivîsim ez lê belê ew min de hat bixwest ez bixwînim ez bawerim kêmasîk hevê ji min bibexşînin. Belê. Meşter müzikê çekê yani. Ferq nake kayê piçek kurd ji welê ew tişt bikê. Nemir Celidet Bedirxan. Bêriya Botan. Kanî derwêş, ka herekol, ka kepir. Ka zûzanan bavê têlî, ka kê bir. Dibêjin ku birca belek hilweşî, text û behtê botiyan de ka geşî. Seyrangeha banowana zîn ma çi bû, naxuyin qet xişt û rixemlin wê li ku. Ka westanî, ka qesera, ka kanî. Kanîn zûzan cihim bilind gebanî. Ewan jî bît kanî beko, kanê reng, kanîn ew bezm, kanî bade, kanî beng. Basîret ku Nexşîbendî terîqet ka şêxê me kanî rêzik şerîet. Kanî seqlan seqnefîs ku nêrgizî gul û rîhan zeriyane tebrizî. Ka ezîzan şêx û seyda û axa kanîn ew qers tev bilind û tev ava. Kanî sitî, kanî jin mir û cerî, kanîn ew rim ka hovezî şeşperî. Mîr Mihemê nêçîrvan kanî ku çeper li ku, kovî, hevor, nêrî ku. Ka gêrawî, gêra xanî, geşgerîng, Ka salên me Bekîr Begî xweş dewlî. Kanî mîrek, ka mifirdî, kanî beng, kanî lolo, lêlê li ku, kanî deng. Kanîn çeper, bêtî li ku, ka celab, nêrekew ku, bejin û dengên qeb û qeb. Bor mirîşkan tenik bîye kete ba ez botî me diştexilim her bi pa. Ka banê me yê ezînzan kanî war kepirê de ne kûzik in ne jî dar. Pa ez bêjim pa dizanim çi bêjim pa bi Xwedê wek nexweş im û gêj im. Kanî dîwan ne diyar e kefa mîr ka çêrûkbêj dengbêj li ku kanî pîr. Teter li ku axayê sor û ewreng tembûr û ney kemençe û zirnedeng. Kanî dawet, qelîsel û medfûnî, tirşik, parêv, arûk, mehîr, heklûnî. Kanî ciwat, fîl û santrenc, ka zindan, kûte mîr, şahê mexrîb, mîr alan. Dûtmîr li ku, ka mîr şeref, mîr ezîn, Kanî bavê Sitiya Zîn Mîr Zengîn. Beg û axa kanî Tubrind kanî Dot ne mir mane ne mîr mane ne mîrîtî ne jî cot. Ne gurgule ne finike ne cizîr ne rîsîpî ne keyfê ye ne cizîr. Ne buhar e, ne havîn e, Mîr Şeref, zivistan e, 12 hev tev ber û ber. Ne demir in, ne şahînet, ne hevşîn, kanî Mîr Şem, kanî Tajdîn û Gurgîn. Kanî ew bext, kanî bextî ka kûçer, Sadûn li ku ew serekê şewînger. Kanî mêrxas, ka xulam û mifirdî, ka li kûn man ew gêrnasin nedîtî. Ka zirtxane, gurz û cidî, kanî hest, Xencer û rim kanî şûr in rast û çep. Pira Bafel belê ew e kevane, kevn bûye ne tîrane sorane. Ji delavê qitikan ve nayê deng, kev û hevok di şînê de man ceng. Şeylû bûne kaniyên me karejû, mazîn de ne pêl mane ne gezû. Kanî Xanî, Feqî Teyran û Mela ê Cizîrî ne jî bate kes nema. Şax li koma ka Berwarî ka Dêrgul tu tişt nema vemirîne deng û gul. Kanî Xêrkan, Harûnan û Jeliyan, Şûvî li ku welat Kelhok û Goyan. Batuyan ku welat Kilîs Sipêrtî, ne Soran in ne Mûsereş Silopî. Kiçan, Teyan, Gudêran û Kamîran, Hecî Bêra Kanî Şernex Garisan. Ne Hesinî ne Êlikî ne Mêmî Erûh li ku ne Aliyan Gergerî. Ji Garisan ne Kûçerin ne Dêman Kanî Zêwkî Welatkêver Ebasan. Dawûdiyan Umer Kanjî Kakehan Ma ker bûne tu deng nawê ji towa. Kanî Xaltan Bîra Zerdeşt Hewhêrî Şûrkêşan me Filehin me Huhwerî. Ka Şikefta Mîr Miheme Ka Perî Kanî Dasnî Kanî Keçin Sûrperî. Kanî Şingar Ka Xalin me Yezîdî Belav bûne bê rêzik in bê serî. Dêra reben weke berê vale ye, hejale jî diyar niye rêza ye. Mifiryan ku kanî lawêj lêja bêj, tîr û kevan şûr û birtal û derpêş. Ne eşîr in ne bajarî ne fileh, birj û kelat ne seqman in ne şergeş. Kewnar ne man nayên pê tu roj in, tarî her der ne kulek in ne roj in. Di tanzê de ne feqeh in ne mela, medresa sor xerabe ye ji nû ve. Kela ewrex her bi ba ye kela kevn, tê de îro pîrhevok in û teng te. Kanî Şêxim Evdirehman Garisî ew jî kuştin Sorgula me çilmisî. Here lawo tev de çûne nînin nîn destê me de di hesp mane ne nin jî zîn. Belê ez gelê spas dikim ji bo guhedarbûna ewe. Min serî de got ez ne helbestvan im. Ez dildarê zimanê kurdî me. Ev hestin mîrê zimanê kurdî Celadet. Ew hêstin me hemû wene ji me re bûye rêber. Ez dîsa gelek spas dikim ev firsend çêbû me hêstin xwe anîn ziman em hemû hatî ba hev. Ez hêvîdar im rojin pêşiya me de jî şêvin halê xweştir geştir Em bikî bi hev re. Ez vê jî bênim ziman Kekê Abdullah got, Xanî tineviya, Meliyê Cizêrî tineviya, Baba Tahirê Oyan tineviyan. Bawer bikin serdestin îroyê gotin ji xwe hîn tineyî. Em çi dibêjî em dibêjî ewe Melayê Cizîrî, ewe Baba Tahirê Uryan, ewe Celadet, ewe Feqiyê Teyran. Koka me zexm e, kûr e. Nikarin ew tineviyan em ê jî niha tineviyayî. Ez dîsa spas dikim ez zêde de wextê hevala jî negim. Zor spas kekê Abdullah. Seheta te xweş dîsa xêr hatî. Serê te sax be. Sax be. Ca teyî ji xwe yanî xwîn ketiye cegera kesên wekî Bedirxan û yên din. Ca ew xwîn Wisa bûye ku yanî ji xwe kêfa min çima ji malbata Bedirxanan re pir tê ji ber ku ewan ewqas zimana dizanbûn, çandan dizanbûn, urf û edet û usûlên dinyayê dizanbûn. Ewan rojekî negot De ka em zimanekî dî biaxivin. De ka em devş Botaniya xwe berdin, Sêrta xwe berdin, Kurdistana xwe berdin. Ewana hemû xezîneya dinyayê ya ziman û çand xistin cihukekî û anîn reşandin, rijandin ser axa me. Înşallah ciyê wan hemû cineta Kurdistanê ye û keda wan ji xwe nayê jibîrkirin. Wek te gotî Kek Seîd, di siyaseta dinyayê de jî dema bêjin hûn kî ne, kes nabêje ev Ev partî, ev komele, ev çi? Dibêjin ev pirtûk berî 500 sala hatiye nivîsandin. Mesela em bêjin ya Melayê Cizîrê ya Ehmedê Xaniyê dibêjin ev muzîk, ev stran. Ne wisa xelk Shakespeareê xwe datîne erdê. Em jî bi vî rengî Mem û Zîna xwe datînin erdê. Vêca her te got tiştik bû wesîle ez bêjim niha romana romana dinyayê mesele ya ya Efendiyê Gustîlkan e, Yüzüklerin Efendisi ser sihra gustîlkekî dizivire û di dinyayê de milyonan hat firotin. Min çîrokayê xwendiye bawer bikin Çîroka Mem û Zînê ya ku gustîlk hev du guhertin wê ka xewnê de axir yanî ez serê we neşînim yanî çîrok û sihr û hema bêje yek e zanî ên xelkê ên xwe xistin pirtûk xistin sînema xistin muzîk xistin ew û bi wî rengî jî bûn civak bûn dewlet. Ê me ji ber ku ev tiştên hene dema çêbin ne hewce tu bêjî ez ê bibim dewlet ji xwe tu bûyî dewlet, tu bûyî civak, tu bûyî tu bûyî her tişt, tu bûyî komele, tu bûyî şaredar, tu bûyî her tişt. Vêca kurt û kurmancî malbata Bedirxaniyan Ronansaseke wisa kirin, nûjentiyeke, fikreke wisa li Kurdistanê belav kirin. Hem Tey kovara Hawarê gelekî girîng e ji bo wêjeya kurdî, zimanê kurdî ewî jî ewî daniye. Wêjeya birayê wî Kamuran Bedirxan. Van her dukan ji milekî ve Quranê wergerandine kurdî, ji milekî ve Încîlê wergerandine kurdî, ji milekî ve beytên Ömer Xayam wergerandine kurdî, ji milekî ve ez nizanim çi kirine, ji milekî ve gotinê tu nivîsa Cegerxwîn, ji milekî ve xelkê hemû ciwanên kurd e hemû civandine, yek ji wan jî Cegerxwîn e. Cegerxwîn hem yek ji wisa dest pê dike bavê helbesta nûjen tê tê heta Cegerxwîn yek ji wan mîhenga ye stûna ye. Cegerxwîn bawer bikin eger Celadet Bedirxan û binxetê hey ji Kercewsê wekî bi hezaran insana koçî binxetê kirin hingî wisa digotin em îro dibêjin Rojava dema koç nekirana Kesên wekî rastî wekî Bedirxanan nehatana Cegerxwîn nedibû Cegerxwîn ji ber ku Bedirxanan ew çirûsk dîtin Cegerxwîn hingê ciwanek bû vêca ew nifşa henê ew xêra hawarê wan nivîskar wan derdora yanî wê atmosferê kir ku kesekî wekî Cegerxwîn derket. Cegerxwîn ji bo min jî gelekî girîng e. Tey em wisa ne yanî dema tu civakekî ava dikî kevir datînî ser kevir. Yanî her kevirek êdî temam dike em hemû hevûdû temam dikin. Ev jî koka me ne. Vêca navê xwe jî bi vî rengî xistiye Cegerxwîn. Eger helbesta wî tunebiya Wê belkî nizanim yanî belkî ciwan hecû jî tune biya. Zanî? Yanî ji ber ku hel cana helbest min ya Seydayê Tirêj jî aniye. Seydayê Tirêj helbestî wî tune biya Ey bilbilê dilşadî her wer bikî fîxan ewa ji ku şivan dibêje yanî şivan perwer cegerxwîn ji xwe biborin ciwan heco di muzîka kurdî de ciyê wan çi ye ji xwe kifş e loma helbestekî baş dike ku Teqleyekê pir mezin bide muzîkê, bide bide wêje wêjenasan, bide me hemiya, bide rihê me, bide evîna me, bide siyaseta me helbet. Vêca min pir hez dikir kêkê tu wê ew ka ewa ku xistiye stran. Ewa me behs kirî. Gulfiroş. Gulfiroş teyî ji xwe yek ew heye ya min jî ez hûnê wê behs kirin ya min jî ez herî jê hez dikim hate ber derî min lê nenêrî dema ew çû dil daye dû zanî ewî jî ceke ciwan Hecî xistiye stran ew jî xweş e lê kek ve de ji kerema we re bila kekî xwe bide naskirin. Tu jî tu gotina xwe civatê bide naskirin, ji xwe me me ji bîr kir bibore da ku em hebû tu çêtir nas bikin, tê behsa kî bikî û tu jî behsa hem hunera xwe û dibistana xwe ya muzîkê jî bikî û wisa em pê ve biçin. Kerem kî. Ez Faris, ez ji gundê Gerwêş im. Ez karê mamostetiyê dikim û ez jî wek mamoste gotî ez jî ne helbestvan im lê Hunera Kurdî gerek yanî bandorî li ser me dike, gerekê jî bike. Ji wî qasî ez jî keyfxweş im bi çand û hunera Kurdî ve mijûl bibim û ji wî qasî ez jî dixwazim helbesta Cigerxwîn ji xwe Seydayê Cigerxwîn hinek mamoste jî qala wî qasî kir. Yanî ji bo şivendiya gelê Kurd gelek Kedkarekî mezin e. Ji bo wî qasî gelek stran, gelek helbest nivîsandine ku helbestê wî gelek jî bîne stran û helbesta wî Gulfiroş bi bi hevalê Vedat re em dikarin bixwînin. Belê. Bila Vedat jî du gotina em jî Vedat tey naskirina min û te ji wisa tesaduf çîbî ez gelek kêfxweş im ku tu xwe Sêrtê. Ji vir û pê ve jî ez ê gelek serê te bihişînim, qusê nerine, ji ber ku ez bi hunera te, dengê te û enstrumandalê te yanî ev huner teyî belkî her kes qîmeta van tiştan nizanbe lê em bi te serbilind in. Yanî bi vê hunera te tune be Sêrt jî wê bêrih be, wisa gotineke klasîk bêjim. Loma em gelek kêfxweş in tu li vir î. Te mal û mal û mezelê te ava. Te dema em hatin te got dibistana min ya we ye. Ji xwe mesele jî ev e. Mesele ne cih e, mesele dil e. Dema dilê me bû yek, em dikarin li serê sûkê jî ji xwe re van civate deynin. Em dikarin li serê sûka Ozgenê jî deynin, em dikarin li vir jî deynin, derek dî jî deynin. Mamoste Kerem ke me gotin dirêj kir. Ez Vedat Kaylan, ez Sêrtî me, lê Wanê min mezûn bûme. Ez muzîkjen im, dibistanê zanîngehê min hemî muzîkê xwend. Lê amûrê me profesyonelîk keman e, ez kemanjen im. Dema ez besteyê xwe çêdikim, besteyê min jî hene, dikarim qusirê min negire. Me bestaya ya Civan Haco ya işte Şivan Perwer ya vê hemî gelerî jî tê de hene. Me kirine ez dixwazim hê jî çêdikim. Kirine kuartetê yanî orkestrayê min nivîsandiye hemî. Yanî nuhu Ez vê görevê xwe dibînim ji bo çanda kurdî, dîroka kurdî de ez jî dixwazim cihê welêkî bi xwe cih bigirim. Nû hedefe min ew e kî Sêrtê işte kuarteta kurdî, orkestraya ya mezin kurdî ez ê çêkim. Nû dibistana min jî heye, navê ya Andromeda Muzîk. Ez vê de dersê keman didim, dersê bağlamayê didim, dersê gîtara didim. Welê ew xas. Ser sera ser. Hêja bila bila hevalê me jî du gotina du gotina bila ew jî behsa xwe bike û paşê eger bixwazin paşê hûn dest pê bikin. Bila. Merhaba ji xwe re. Ez jî navê İsmail e. Ez jî kêhe me. Vedat jî hevalê me. Em ji xwe re keman û sazê û gîtarê lê didê ji xwe re bêjin. Hev re bêjin inşallah. Baş e ser sera ser çav bi xêr hatin. Ez ji xew rabûm. rabûm, gulfiroşekî dî. Pir gelek şa bûm, gul bi dil didî, gul bi dil didî. Hebû me yek dil, tev jan û kul bû. Nebû me bawer, gul bi dil bidî, gul bi dil bidî. Ez ji xew rabûm gulfiroşek dî. Ez ji xew rabûm gulfiroşek dî. Pir gelek şa bûm gul bi dil didî, gul bi dil didî. Pir gelek şa bûm gul bi dil didî, gul bi dil didî. Bazar me kir go, ser bi ser nadim. Ey gulperest bî, can û dil didî, can û dil didî. Min go kî didî, can û dil bi gul. Go ev bazar e, dil bi kul didî, dil bi kul didî. Sanata wan xweş be. Ez ez bi xwe min mesela hin malan de dîtiye mesela diya min jî carê gotiye ya destana mesela ya Mem û Zînê vêje teyî bi helbestkî dibêjin û ya vêje strankî jî dibêjin. Tênke ji xwe yanî ev jî rengekî gelek xweş e ku helbest û muzîk tê wek destebirakê hev in, wek cêwiyê hev in. Vêje di nav me de, di nav me de helbestkarekî ciwan heye, Kek Harûn li vir e. Gelek kêfxweş im hebûna wî, ew ê jî civata me germ bike. Kek Harûn, yanî teyî ciwanên me guh nadin nivîsa kurdî, zêde guh nadin. Yanî xwendevanên me guh nadin, vêca em gelekî serbilind in ku tu bi kurdî dinivîsînî, bi helbestan dinivîsînî. Meraqa te ser van tişta heye. Tu hem helbesta xwe bixwînî, berî wê jî xwe bide naskirin civatê, tu bi xêr hatî dîsa ser civata. Ez Harûn, xelkê Sêrtê me, Şemsikê me. Ez Sêrtê hatim. Ferqa wê tune. Ez Sêrtê hatim vê dinyê. Kêfa min xwendinê zaf tê, ez sanatê mijûl dibim. Em aileyê re tîcaretê mijûl dibin. Eşqa te ye yanî evîna te ye helbestê ji ku derê dest pê kir kek Harûn? Pêşî yanî pêşî te yî carna wisa çirûskê ke çirûskê ke jiyana me hemûya te em bêjin ev bû sedem çi bû sedem te dest bi helbestê kir? Wastiya mod wasteya mamoste wê tê. Wastandinê tê. Tinebûniyê tê. Wisa dibêjin. Kerem ke ji me re ka tu çi bixwînî, ji me re helbestekî bixwîne. Navê helbestayê Zozan e. Ax zozan piştî ku tu çûyî bi tenê zozanê. Bila ji te re muzîkê jî lêxe tu dixwazî? Zozan, ax zozan piştî ku tu çûyî bi tenê zozanê şena ziva nebû, zozanê dilê min jî ziva bû. Ax zozan piştî ku tu çûyî li şena jiyanê sekinî, li herema dilê min heroj hevara te ye. Ax zozan piştî ku tu çûyî. Xiveziya şenê bi tilîlî ma, zozanê dilê min bêdeng bûn. Ax zozan piştî kê tu çoyî, çiyayê şenê bê sitan û bêgovend man, çiyayê dilê min êdî tê tê sitana nabihîze. Ax zozan piştî kê tu çoyî, çîroksa dilê min her temîre ye, demsala dilê min her zivistan e. Ax zozan piştî kê tu çoyî, her tişt nêvçû ma hemû tişt baş bêterê çûn. Spas, seadet te xweş be. Hêvî dikim zozanên dilê te jî bibin helbest û helbestên te ên xweş û kitêbên te, pirtûkên te yên helbestan bi kurdî biherikin ser kolan û zikakên Sêrtê. Û hêviya me ew e vêca em ê ji wir vegerin vî melî. Kekê me yê roj tu xwe bidî naskirin ka tu jî bi xêratî ka tu ji me re çi kîjan helbestê bixwînî û kerem kî. Kerem dakim, sağ ol, spas dikim. Ez roj roj kendalî ji Misircê me 2013 de weke bêjime naskirina min û zimanê Kurdî, xwendina Kurdî çêbû. Li şaredariyê li girêdayê şaredariyê em bêjin Navenda Çand û Hunerê ya Mezopotamya hingê hebû. Ya vira. Li Misircê. Li Misircê. Erê erê Misircê. 2013 ez carê diçûme wê derkê, li wê derkê min pirtûkeka Kurdî ber çavê min ket. Mehmûd Baksî, Gundikê Dono. Gundikê Dono. Rehma Xwedê li Mehmûd Baksî be jî, zimanê wî, romanên wî, keda wî gelek e ser me hemiya. Belê. Bi xwendina wê min qet Kurdî nexwendibû. Bes xwe ji xwe em Kurd me malbatê re em Kurdî diaxivîn, danûstanina me jiyana me tabî bi Dema Kurdî te bû. xwend te yekser fêm kir yanî? Belê belê ji xwe latîn. Ez ber yanî. Belê hingî ez ji xwe lîse min lîse dixwend lîse dawî Belê. Ew kêbû. Min xwend, tabî biçekî zehmet çêbû lê min xwend. Min Zimanê wî jî şîrîn û sivik e. Zimanê Mehmûd Baksî gelekî zelal e. Rehma Xwedê lê bê, pirtûkî wî gelekî xweş in. Pirtûkî yê ku min peyda kir min hemî xwendin. Piştî wê dî wisa dibêjin xwendina min ya kurdî dest pê kir ez dikarim bêjim. Ber de tişta ku bandor li min çêbû ji Mehmûd Baksî, ji Cegerxwîn û ji nivîskarên me yê dî wek Mehmet Uzun, wek yên dî filan. Ber xwe de min piçikî nivîsand jî. Yanî wisa li gorî derfetê xwe min xwend û min nivîsand. Hê jî ez dixwînim. Bêje te îro te îro ji me re çima helbesta xwe nanî? Te me helbesta xwe naniye. Yê xwe min gerek ez piçikî wa sererast bikim. Wextekî nêzîk de ji xwe min nenivîsandine. Nivîsê min zehfê wî yê berê ne. Weke em bêjin 2014 û heta 2020 wê navberê de piçikî min nivîsandine. Hin helbest. Hin skeçên kurdî filan hene. Gerek piçikê ez wa sererast bikim. Hingî înşallah rojekî dê pêşerojê de bernameyê me vî awayî dewam berdewam bikin. Înşallah ez ê hingî rojekî derfet çêbe ez ez ê wa jî bînim li xweyîn dare. Ez wisa ez vêga vê li Sêrtê dibînim. Sêrtê kar dikim. Ser ewliyetiya kar. Îş güvenliği dibêjin me pisporiya ewletiya kar. Ser wî karî vêga vê ez dixebitim. Û ta ber de jî tişta ji me têtî em bo zimanê xwe, bo çanda xwe, bo dîroka xwe tişta ji me têtî em dikin. Em hem bi eşq ji xwe bixwest daxwaz daxwazeke dildarî em dikin û em mecbûr in jî gerek em bikin. Yanî ku em nekin kesek nake. Yê ku bikin jî wê xelet me nîşanê dinyayê bidin. Yanî ji ber wêna gerek e kî bikaribî li gorî derfetê xwe, her kesek ku li gorî derfetê xwe çi bikaribî bo zimanê xwe, bo çanda xwe, bo dîroka xwe bikî karekî ji vê ez bêm rûmettir tine. Saeta te xweş be spas. Spas xweş ez ê ji we re helwestekî bixwînim. Ez ê helbesta Berken Bereh bixwînim. Min dîroka xwe divê. Mamoste Berken Bereh jî. Nêzîkî ez nexelifim sih sal bêhtir di nav Kurdî de xebatî 50 bû. Bibore min xelet bû 50 sal e. Gelekî Tu bixwazî ez kevanekî vekim. Tamam. Vêca Berkem Bereh min berî sê çar mehên min li Almanya dît ew jî hatî şevekî. Ez vê anekdotê çima dibêjim da ku ji bîra min neçe yê ji bo we be tiştekî xweş Berkem Bereh helbesta xwe ya pêşî li ser Sêrtê nivîsandiye û vêkê ji min re got îro tabî pêşengeha pirtûkaya Amedê bû. Elesas ez jî biçûma lê min got min dilê xwe de got tiştekî wisa em Sêrtê çêkin ji pêşengeha pirtûkaya Amedê wê xêrtir be wê baştir be ji bo me loma wisa çêbû bibe qismet carek hatî em ê Berkem Bereh bînin vira jî înşallah wê jî çêbe. Kerem kerem. Mamoste bêhnokî biborênin Berkem Bereh paşnavê xwe rojkî ji min re got. Bêje ez hez ez hez van ewka gelek dikim bêje. Me dîsa rojî cejna ziman me pîroz kir, me ew jê vexwend hat. Min got mamoste paşnav ji kû tê? Got rojkî em ê behtayî derhem ku rê de em hatî. Hinga xwendevan em dihê ez bawer im. Got şiliyêrekê baranek ew tişt hat û yek hevalê min derhemê wî got Wila me berehek bê de em xwe bidî ber, li qer em şil nebî, got min got Xwedê evî paşnavê min. Em mamosta welê ji min re got. Gelek xweş bû. Ez xwe jî hez ji van anekdoda dikim. Ji ber ku yanî em teyî kekî Berken jî ez neşajim ji Şirnexê ye. Belê mamosta. Vêce ka ji ku dere Şirnexê ye nizanim. Lê ew ka me yanî çanda me, zimanê me vê vê deriyê daye me û em xwe tê de bibînin. û yanî 50 saliya teyî par an jî hê jî tê pîrozkirin 50 saliya Berkem Bere ew jî kedek mezin daye û niha li Batmanê dijî. Rojekî înşallah em ê dîsa hev tu bibînin. Tu kerem ke. Ez dikarim li tiştekî bêjim. Digot hevalê me eynî helbestê xwendiye hevalê Hesen jî eynî helbest amade kiriye. Na na tiştekî bêjim. Ev bêje tiştekî bêjim. Te heta vir bikuniya bila wê dijî bir Ez dikarim biguherînim jî min nizanî. Erê paş te re xwe tij bêdê bikû. Tesadüf çi bû? Na na bila min got ez yeka dî bixwînim. Tamam. Bi helbestê me zaf e. Tamam. Heval nêzîk dibixwîne. Erê. Heta yeka hûn dixwazin nebist. Ev jî tiştekî xweş bî zanî. Lê tu tu bixwest yek dî bikune bila hevalê Xwest bila hinkî ew vê dixwîne hinekî ew vê dewam Na na em yeka dî ya helbestê me zaf e. Em yekî tenê de. Ya ku ber dilê te şîrîn tabî. Me gote Şirnex ye, ez ê helbesta wî ya Şirnex me bixwînim. Bimên anka müzikê bila bêhna. Berken Bere, Şirnex. Birîneke kevnar e Şirnex, xwîn jê diçe. Gul vedike, tam li nîveka vê çîroka nûjen. Rûdinişt li hewşê, li hember Cûdî. Kilam digot û birînên xwe dikewand diya min. Bavê min stêrka kûrix bû li lûtkeyên mêrxasiyê. Hêrsa xwe li titûnê werdikir. Kovaniya xwe dişûşt li ser çemê kilamê min. Li vî bajarê bextreş û bejn çiya. Destê xwe dirêjî kaniyên heyatê kir. Her carê li birînan likomî. Her carê kulbişav bû para min. Karwanî dihatin ji çar alî cîhanê. Leglegên barê wan evîneke kevnar û boş. Hemû pirtûkan behsa min dikir. Hemû evînan çêja xwe ji min distand. Ez bûm destpêka gerdûneka nipî nû. Bûkeka dilkovan e niha rûsor li ber deriyê Dîclê. Şal, şapik, serbidew û şerabê dipê. Erê, min got quling dibihurin di rûyê min de. Kew avê vedixwin. Li deşta Dêrgulê asikeke delal im. Li Bestayê balindeyek nikulkêr. Gelek tofan dîme, gelek karesat, bobelat. Û daketime li bin heft tebaqê dinê. Lê ne bejna xwe tewandîme, ne çong vedame. Mîna rûspiyekî zarxweş û bi efsûn pala xwe dame çiyayê nimêjê. Şîr didoşim ji memikên rojê. Ax mirovê mîhreban, bi te dest pê dike evîna min. Tenêtiya bê min. Were, dirêj bike destê xwe. Em ji nû ve binivîsin çîroka serdemên kesk. Birîneke kevnar e Şirnex. Xwîn jê diçe. Gul vedike tam li nîveka vê çîroka nûjen. Ya berken xweş be yanî ji xwe Şirnex û Sêrtê jî destebirekê hev in pişta xwe dane hev helbest jî pişta xwe daye hev rihê wê heta vir hatiye ev jî anektodên xweş derketin helbesta xweş jî derket. Em ê ji xwe gotinê bînin ser te lê em pêşî destûrê bidin xwişka xwe. Em jî tevî peyî halê civaka me li holê yanî çiqa xwişkên me, dayikên me çiqa girîngî bidin zimanê kurdî, çanda kurdî û di mesela helbesta nûjen de jî çiqa tê de hebin, girîngî bidinê em ê jî ewqa pêş bikevin. Vêca em helbet bi te jî serbilind in ku tu li vir î, vêca xwe bi te naskirin ku tu ji me re bixwînî kerem bike. Spas. Ez jî navê min Besna ye, ez eşîra Dêriya Şemsikî me. Serçav. Sêrtê hatime dinê. Şagirtiyê zimanê kurdî mamoste Seîd. Ez zimanê kurdî pir hez dikim, çanda kurdî, helwestê kurdî, stranê kurdî. Em pê em hêvîdar im her jinek bandora wa bikişîne, mesela wextê xwe hemî nema de derbas bike. Wextê xwe zimanê kurdî re, helbesta re, stranê kurdî re hinekî wî miletê jinê me pêş bikevin pir dixwazim. Ez ê niha strana helbesta Cîgerxwîn Ey Welat bêjim. Hûn jî gorayê muzîkê em. Kerem ke. Cara yekemîn e jî ez helbestê dixwînim. Rastî hinek heyecan jî heye. Ger kêmasiyek hebe lêborîna xwe ji we heke re dixwazim. Destpêkê jê re çiftkekî jî lê bû tene her tişt. Ji kes kes ji we zane ev Ey Welat bûye bûye stran ez nizanim. Na min nebîstiye. Nebî stran. Cegerxwîn. Ya Ey Welat e yanî. Ey Welat in can min gor na ku ya kiriye na. Abla bêje. Cigerxwîn, ey welat dûr im ji te. Dîsa ji te dûr im welat. Dil ketiye gumanên di kûr. Ger dûr û nêzîk bim ji te, her dem li ser te kûr e kûr. Gava ji te ez dûr dibim, ne ku ditirsim ez ji te şûr. Divên çarekê bikin, ji ser te rakin bi stûr. Tim dar bi destê dijmin e, em tenê kuştin rengê mûr. Kurên te ser te xistin xewê, lê ez dinalim wek bilûr. Kengê ji xew rabin gelo, yan kengê em dadin tenûr. Divê bi ser çiya kevin. Dîsa bikin tev bi qûre qûr. Welat, welat çiqas dûr î ji min. Di dil dipî pêrtab û nûr. Ne bes xumênî dijmin e, dijmin pir in nêzîk û dûr. Wek baz cihê kurd tim çiya, dijmin di nav xan û qisûr. Di bin piyê tangan de çûn, kal û jin û pîr û û hûr. Birçî û tazî û reben, çarox dipê û mil bi tûr. Derd û kulan dil kiriye ron, ta ku cigerxwîn bûye tûr, ta ku cigerxwîn bûye tûr. Xweş be, gelek xweş be rastî. Vêca teyî her kes derd û kurd derd û kulê wî cuda ne. Ji ber ku welatê me tune, welatê me yê yanî welatê me tabî dilê me de heye lê qesta min jê Statuya wê dinyayê de tune, ew mohra henê tune di dinyayê de. Ewê jî helbet hêdî hêdî wê çêbe. Loma gelek însanên me, nivîskarên me, hunermendên me, helbestkarên me ji ber gelek sedeman koçî derî welêt kirine. Loma hesreta wan yanî niha gelek helbest hene. Bi navê Ey Welat dest pê dike. Welat yanî ev ne tenê tenê ji bo Kurda ji bo helwestkarên dinyayê jî yanî dema dema te î kesên wekî Nazim jî çûne derve ewan jî bêriya welatê xwe kiriye û ya me jî tiştekî wisa ne vêca tabii berî berî 400 500 sala rewş cuda bû ê me welatê me ne bindest bû em azad bûn vêca kesek hebû Helbestkarek hebû, navê navê xwe danîbû, hûn hemî helbet nas dikin lê ez dixwazim çîrokê wisa pê ve girêdim. Navê xwe danîbû Feqî Teyran. Vêca ewî helbestan, ewî dilê xwe ji teyran re vedikir. Ji çiyan re, ji avê re, ji xuşa xuşa avê re, yanî welatê wî bibû ew çiya, ew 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 çivîk û teyr û tilûr, ew ax, yanî derdê wî bibû ew vêca ez teyî par, ez çûm ser gora wî jî, Feqî Teyran Yanî rojek were wê li tey helbest wisa ne yanî gelek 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 felsefeyeke mezin e, gelek metafor çêdikin ser helbestên xwe. Yek jê jî tenê du gotina bêjim ji xwe hûn hemû nas dikin lê ez jî bi vî rengî kela dilê xwe vira birçînim bi xêra Feqî Teyran. Ey av û av û av, ey av û av. Ji eşqa kê her tê û tê? Heta kengê her bê û bê? Bo min bibêje heyranê kê? Da ez bizanim qisetê. Vêca tey helbest bivê nevê dirêj e lê serê we neşînim. Vêca wisa bû yanî dema Helbestkar, hunermend dema statuya welatê wan çêbe, em ji ziman û azadiya welatekî em derbasî derekî dî bibin hingê em ê bivê nevê li ser gul û çîçekan metaforê xwe çêkin, li ser av û çiyayan metaforê xwe çêkin. Yek ji wê jî ya ew kihê ya mesela te ya Seydayê Tirêşê ye. Min gava dî behs kir, nizanim tu ya ew kê tu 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 dikarî çêkiya wê bêjî. Bilbilê Dilşad. Ey Bilbilê Dilşad. Nizanim repertuara te heye? Niho tune. Niho tune. Xeberim. Gelek ba gelek baş e. Nexwazî tu gotine jî ji vê bêjim. Careka dî em ê strana wê jî bêjin ji ber ku ev stran jî gelek xweş e. Te hûn hemû nas dikin lê qesta min jê çi ye eger eger Seydayê Tirê jî tunebiya helbestî wî tunebiya ev strana henê a ku di devê şivan û di devê yanî gelek helbest muzîkjenan ser çêkiriye Ey bilbilê dilşadî hele wer bike fîgan derdê me giran e ey bira birîna me kûr e vêca dema Şivan behs dike, teyî wekî efsaneyekî te dibêje, dibêje qey welatekî danî yanî bi muzîka xwe, bi dengê xwe û em pê serbilind in. Vêca axir em em ji Seydayê Tirêj dîsa vegerin Seydayê Berken ya ya kêkê min amade kirî ya kêkê Hesen bila behs bike behsa vê yanî Ji bo çi te ev helbest hilbijart ka tu pêşî hem behsa xwe bike û hem jî ez mereq dikim kul û derdê te çi bû bi vê helbestê? Serî de ez jî spas dikim ji bo vê şeva xweş û keda we sax be. Tu bi xêr re bi ser çav. Hevala jî silav dikim û ez Hesen, ez Terhemî me û ez endezyarê avahiyê me. Birayê min Serhat gelek hez vê helbestê dikir. Ji ber wê min xwest ez îşê vê bixwînim. Ez xwe ne helbestvan im û cara yekemîn e jî ez helbestê dixwînim. Saeta te baş. Ez jî kêf Kevin şemasiyê de jî xwe bikin. Ez kerem kir. Min dîroka xwe divê. We nehişt fêrî jiyanê bibim, we nehişt fêrî zimanê xwe bibim. Bi qasî stêrkên li ezmanî dûr in ji rastiya xwe. Bapîrê min digot, gundek me hebû li quntara çiyayekî. Niha hilweşiyaye bûye kavil. Xwedê zanê ew dara gûzê jî hişk bûye. Her ku we got, Kuro, bovo, eqrat. Her ku we pişta xwe da min, madê xwe ji min xeland. Min fêm kir ku ne ji we me. Ne cihû, ne ereb, ne reşik. Tu kes bi qasî me berbilav nebûye, nehatiye dûrxistin ji ser axa xwe. Li vira, li vê dojeha we diyarî min kirî, ne ev dest yê min e êdî, ne ev dil, ne ev ziman. Yê diya min jê fêm nake, yê kalê min jê hij dibe. Ev deng yên birayên min in, yên xwişkên min. Yê wek guvguva bagerê dizingînê guhê min, Yê olan dide li seranserê cîhanê, yê pîne dike dilê min. Yê min li jiyanê dihesînê, yê ser û bin dike van koxkên wê layiqê me dîtî. Ez hew razî me hûn bijîn li wan qesran têr û seretêra xwe û ez wiha birçî, bêzar û ziman. Bes bikin galegal bila bihişta we ji we re be min dîroka xwe divê. Destûra te hebe ez tiştî bênim ziman. Bi taybetî jî kesayeta hevala Besna de û yekekî Hesen de ez bextewar im. Her du jî xwendevanê Komeleya Botanê asta yekem in. Hê asta yekem jî neqedandine. Taybetî jî hevala Besna bermaliya malê yanî xanima malê ya dayîk e û ez bawerim zêde neçûye dibistanê jî lê belê biryardayîna wê û xwesteka wê ya zimanê kurdî û kekê Hesen jî dîsa welê pêşiyê nikarî nav peyamkî kurdî jî binivîsî lê ha nuha Helbesta ji me re dibêjin. Ez kesayeta wa de hemû hevala silav dikim. Em dibêjin xwedî zimanê xwe derkevin, nebêjin em nizanin, nebêjin zimanê akademîk e, bila werin komela me ji her kesî re vekiriye, vî zimanê şêrîn hî bibin. Dîsa ez spasiya xwe li her du xwendevanên xwe dikim, ez bextewar im. Tu sax be yanî teyî hûn hemû dizanin ez çiqas girîngî didim ziman û çand û taybetî vêca komeleyên wisa yanî komeleya Botanê jî derekî girîng e helbet yanî çawa ne mesela berî 20 sala sih sala ev derfet tune bû yanî tê bîra me îro hem derfetê komelê me hene hem ya teknolojî heye yanî Yanî ew xurme li wir pijiyaye, divê tenê em bikaribin bixwin. Vêca yanî ez însanên tê vêca ev yanî jî ser me hemiya ne minete û ne ew ke em mecbûr in, em mecbûrê xwe ne. Yanî em heta xwe ava nekin, şexsê xwe û zimanê xwe û çanda xwe û saziyên xwe û siyaseta xwe em heta xwe ava nekin, heqê me jî tune em gazinca ji xelkê bikin. Mesela em niha gazinca Numan Kurtuluş te ye mesela ji ber ku di rojevê de ez dibêjim ziman û te ji do ve çi dikin zanî? Yani em heqê me bakuriya zanî em çawa bikin? Yani em na hejmara me naxwazim ser bêjim hejmara me 10 milyon 20 milyon bila 2 milyon be ferq nake. Yani em 2 milyon dev siyasetê her tiştî berde. Ev mesele meselekî vicdanî ye. Divê em yani zimanê xwe deynin ser zimanê wan û dema em bi wan re jî hatin cem hev divê em ji wan jî xweştir vêca tirkî bizanbin. Wezîfe me lê wezîfe me ne pêşî ne ew e ku em dev ji zimanê xwe berdin ji wan re xweştir tirkî biaxivin. Wezîfe me pêşî ew e ku dema ji me re gotin ziman çi ye em bêjin kerem kin Ehmedê Xanî, kerem kin Celadet Bedirxan, kerem kin Ez nizanim Mewlûda Piçûkan, kerem kin Seîdê Kurdî, kerem kin yanî ê me yanî mesela Seîdê Kurdî min a wisa got, Seîdê Kurdî mesela seydayê wan e, ilmê wî ji xwe re dizîne pê vêca me aqilê me manipule dikin, diçelixînin. İlm li Kurdistanê ye, zanîn li Kurdistanê ye. Her tiştê me li Kurdistanê ye. Divê divê em vêca bi taybetî kesên me yên xwende û ew gelekî guh bidin ziman û çand û mal û mezelê te jî ava, yê komelê jî ava, hûn xizmetekî wisa ji me re dikin, em pê helbet serbilind in Mamoste Seîd. Û nizanim yanî kesek kesek li vir heye ki qet helbest nexwendiye dixwaze bixwîne ji ber ku ez ji bîr nekim. Kesek li vir heye ke yanî ez da da erê erê kekê yanî ji xwe tu zanî mesela te bi xwe nivîsandiye Na na ez ne helbestvan im kesî ê xwe bi me nas kirine xwe ez Mihemed ez ehlê torê me. Em Sêrtê dijîn karê emlaq sektorê ye. Ser sera ser çava dike ge Mihemed? Te behsa Seydayê Tîrêj kir ê min jî got ez çend ewkî Seydayê ez jî bême ziman. Êdî ez jî çekî heyecan min re heye. Çi carî ga min nege min heta ga min negotiye. Min negotiye ama ez jî heta vê Seydayê Tîrêj pirsek fikire te besa Tîrêj xwe te got Seydayê Tîrêj cegerxwîn dema em behsa cegerxwîn dikin binê gotinê bonê ser torîtiyê hûn cegerxwîn wekî torî dihesibînin hûn bi xwe em ji bo we çawa ye mesela? Yew cegerxwîn ji bo me hanî ne bi torî aslında em dihesibînin tu cegerxwîn ji bo me însanekî xwesî navdar e. Helbet helbet lê lê hûn bi xwe bi xwe yanî dema. Ewka toretî bi çavê toretî me lê neme. Mesela cem me cem me helbetekî cegerxwînkê Kurdistanê ye ser çava lê lê cem we ji ber ku Kercewsê çûye milê ji ber wê ez mereq dikim yani. Na min bi wî çavê hîç me lê ne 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 Belê belê. Kerem ke Seydayê Tirêj em guhdarî bikin. Seydayê Tîrêj aştîxwaz im. Ez Kurd im, serbilind im, xortê perwerî me. Lawê bajar û gund im, reşmar û ejderî me. Pilingê gerdemend im, ez dewê çavserî me. Ez pêvaniyê derbend im, ez ji bingeha arî me. Ez taca Efrîdon im, şûrê Rastemê Zal im. Ez bostanê, bastonê di destê wî Şêx Seîdê kal im. Cenawarê Zagros im, Zerdeştê Şengal im, ez xortê Kurd im, xwediyê şapkû şal im. Ez Kurd im, dilovan im, dilnerm û aştîxwaz im. Hevalê pêşverûma azadî û serfiraz im. Ez bin destiyê nakim mêrxas û cengebaz im. Nêçîrvanê neyar im, ez mîna teyrê baz im. Ez ji Dêrsim û Bîngol im, ez ji Serhed û Xelat im. Ez torî û botî me, canfidayê welat im. Ez gamasiyê Xabûr im, hûtê Dîcle û Firat im. Ez şêrê Kurdistan im, gernasê Rojhilat im. Ez sersot û piling im li zozanê Hekara, ez agirê ser têz im li şax û zinara. Ez tîrêj û brûsk im li hemberê neyara. Gelî koma miletan, ma ka edalet kanî, Îraq û Tirk û Îran tev tên me vî zemanî. Gurmîna qing û topan deng çû ezmanê banî, sor bûne sor bûne deşt û zozan ji xwîna keç û xortê me bi ciwanî. Dengê te û yê Tirêj her li dinê be. Îca ez dibêjim bila kek Baqî tiştekî biçûk ji me re bixwîne helbesta xwe ya nûjen lê ez dibêjim dayê Tu ji me re tu ji me re stranekê piçûk. Ez kem bibêjim. Tu tu stranekê piçûk dibêjî em ê em ê deng yanî wê civata me pê geş be ger tu bixwazî kerem ke gotin gotina te ye. Çûme gundê dilbirîna kesik nebû lav lêvîna. Çît û konê xwe danîne, çone azadî bistîne. Ne besiqek. Seadeta xweş be. Turê wê de tijî ye, piçekî heyecanlî ye. Wê em bêjin em bêjin şevekî dî jî em ê çêkin. İnşallah tê werî. Ez nar ez êva êdî bûm berde. Ew. Em gelek kêfxweş in dengê dayikên me û helbestên wan. Vêca em ê yanî teyî li vir jî piçekî germ e naxwazim serê we jî bişînim belkî hinek sibe jî kar bikin ew bikin em bêjin em ê helbesteke biçûk ji te guhdarî bikin ya te yê nûjen paşê em ê strana we em ê biqedînin. Vêca kêk baxê yanî min ew kê meraq kir yanî ji helbesta klasîk tu ya tiştê nû jî dinivîsînî çawa ne yanî ji te re ji te re du pencere ne du rih in çi ne yanî ew ka te ji bo te? Ji ber ku ez Hinek perwerda min biçûk bê jî ya medresê wî bingeh ber heye em ji malbatek oldar in dîndar in û ew wîta nûrê sincirî ne. Ev ji bo me karekî şansekî gelekî baş e. Belê ev helbest jî navê helbestê ez û dil. Tedî wextê carna mirov Nikare, dil bi dilê xwe nikare. Dixwaze tiştekî dilê xwe bide qebûlkirin bes nikare. Ê vêca mirovê ku vêca helbestvan be jî jê re dibe wekî îlhamekî. Wisa rojekî dilê me jî êşa, tiştekî me dixwaze em dilê xwe bidin kirin me nekarin dikirin. Me jî ew vale kir helbestê me wekî helbestkî honan. Em ê wê helbesta ez û dil ji we re bixwînim. Belê. Mamosta Gulfiroş. Gulfiroş keman. Kemal. Dilo kengê tu ê şabî. Çima ewqas tu xembar î? Şevorij qet hedar nabî, hema her dem bi zarzar î. Evî qîrê, evî dengê, dikî daîm bi vî rengê. Girî û şîn heta kengê, gelo nabî fêdkarî. Wekî heyva li bin ewran, reş û tarî wekî qetran, dibarî her wekî baran, ji van çavê elemdarî. Li singêm radikî ferman, li hêla çep te kir talan, milê rastê nema derman, ji vê zulmê gunehkarî. Gunehkarî ji vê zulmê, tu ê kengê bibî fêhmê. Li vî jarê bikî rehmê, te carek bi min nekir yarî. Nedî kes ev li dewranê, li xwe rakî tu fermanê, nema taqet li vî canê, ji vê rewşê tawanbarî. Çi bez nakî ji vê ketmê, kezeb mêla te bir edmê, dixwînî her wekî xitmê, li vî singê birîndarî. Çima ewqas giran nefs î, ji keyfê ra tu bê nefs î, te ez xistim li nav hepsî, geda ez her tu xwînkar î. Eva 40 sal bi vî halî, emir çû wiha bibi talî, bi çend roj ma biçin çalî, nema êdî wefadarî. Gelo ma qey tu bêwar î, ji ber wê hinde zarzarî, kesekî nînin bigirt arî, lî wî dinya reş û tarî. Dilo bes her melaqî tu dikî xedrê li baqî tu gelo nûra şevaqî tu tu qed nakî fedakarî gelo nûra şevaqî tu tu qed nakî fedakarî. Saeta we xweş be. Ca ez heqeten ez xwe pir hez çîrok û anektodên nivîskara û şaîra û siyasmedara dikim. Kêdî kerem ke ji me re behsa wê çîrokê bike. Ez Bedrî Bedrettin Siyava. Serçav. Rojevê de tenê rojevê em sosyal medyayê de dinivîsînin. Em Kurdî em Tirkî. Deng dengê xwe bilind Hem Kurdî hem Tirkî dinivîsînin. Eva ku serboriya Seydayê Cegerxwîn Rehîmallah malê min pê xwe kiriya. Xwe em pişxetê, binxetê dîwana Şeyh Îbrahîm Heqî Hezretlerî de bî. Efendî jî hazira jî bo jî dike. Şêxekî Ereba hat dîwanê. Seydê Cegerxwîn jî li wê de bû. Şêxê Ereba Şêx Îbrahîm Heqî pirs kir. Ku ya şêxê min, neqeba Kurd û kerê de çi ferq heye? Ku Seydayê Cigerxwîn, ku Seyê Şêxê min bêle ez ê cewabê bidim. Neqeba Seydayê Cigerxwîn û wî Şêxê Ereba de balgî hebî. Ku Şêxê min neqeba Kurd û kerê de balgî heye. Neqeba Kurd û kerê de balgî heye. Yanî ku ew pirsa Şêxê Ereba pirs kirî ku wî ez ê bêjim zal bike, wî hat vegerandin. Yanî zimanê Kurdî gerçekten de jî zimanekî xweş e, zimanekî qîmet e. Yanî ku li dema nava mileta de jî em lê dirênîn ew çand û hunera devikî ya nivîsî zêdetir bê, demekî ew xelk maye bin bandorê de, maye bin tesîrê de, wî xelkî nekaye xwe îfade bike, ji ber wê çanda devikî yanî hunera devikî ya nivîsî zêdetir e. Mixabin em tev jî tu wê de ne, lê belê van salên dawî de tiştê xweş çêdibin, tiştê xweş çêdibin, ema tabî hê fîkê wê nehatiye standin, sipas ji we tabî. Belê, ser sera ser çav. Mêja yanî heta ku gîtarjenê me were kek Vedat were kesek dixwaze tiştek bêje Ehmed kerem ke. Ha bi rastî min guhdariyê vê dîwanê kir. Bi vê nevê tabî hinek tişt têne hişê min û têne bîra min û hev tên. Ewsa hinekî fikirîm ser vê derekî ku zeh feqîrî hebe wê derê zengîniyeke mezin heye. Mesela wekî çi tiştî wekî bajarê Kurdistanê Kerkûkê Hûn zanin petrola dinyayê 12% li Iraqê ye, 6% ê wî Kerkûkê de. Lê belê dema tu nav bajarê Kerkûkê de çi hêca jî kanalizasyona nava bajêr de diçiyanî. Yanî ti binesazî jê re çênebiye û miletê Kerkûkê jî feqîr e. Bajarê Sêrtê jî eynî wisa feqîr e. Mesela gelek zeman ez serî fikirîm dewlemendiya bajarê Sêrtê Tişta tê de yanî madenê wê tiştê wê ji dewleta Holanda gelek dewlemendtir e. Lê belê feqîriya ku bêkarî û feqîriya tê de bajarê herî feqîr bajarê Sêrt e. Çira ev jî yek va tiştê me ji xwe re dibê çi. Bica ser vê kê niha min lê rinî ev zengîniya me ya bica kulturî, çandî û hunerî. Yanî gelek mezin e û gelek bedew e. Mesela ev hat bîra min, ew te dît girekî ba ciwanika heye, girekî bilind e. Mûçê serê wî girî belkî yê çûyîn hene nizanim. Têra dibêjin girê qempê zemanekî eskerî wê yê vedaye konê xwe ya da baregeha xwe ya leşkerî çêkiriye. Dema çî lê dirênî milekî xerza xuya dike, qurtan xuya dike yanî bajarê Misircê. Milê di bohtan xuya dike û milê di wî milî torê xuya dike û milê wî milî serhedê xuya dike û sêr yanî xaçeriya hemiya de. Ji ser vê kewsa tevî meşhûr heye dibêjin Senfoniya Silêmaniyê heye. Muzîkê çêkiriye, Senfoniya Silêmaniyê min zehf guhdar kiriye. Elbette ew ê ku ser bajarê Silêmaniyê senfoniya wî çêkiriye. Heqa dengbêjên me û helbestvanên me û yanî çanda me wisa xurt qedîm bê derê dikarin dikarin senfoniya Sêrtê jî were çêkirin yani. Senfonîkî ser Sêrtê bata çêkirin û ser wî banî bata gotin tine ew banê ez dibêjim were bata gotin bi rastî wê yanî dengekî gelek mezin veda. Ez hêvî dikim hem dengbêjê me beriya şendekî me dîwana şêbirka dengbêja danî ve jî îro jî dîwana helbestvana ye. Ey her du hev temam dikin. Her du hev ne temam dikin. Hêvî dikim yanî berhemekî wisa hem helbestvanê me û hem jî muzîkjenên me senfonîkî ji Sêrtê re çêkin. Dî mesela dema dijin dijin Batmane Batmane lêv lêv gulê te stranê serî got. Stranek ser Sêrtê jî heye tê bêjin bêjin minara Sêrtê. Ew jî meşhûr e. Lê belê eger ku derekî de senfonî were çêkirin, ew bêja dibe wekî beyta beyta hunerê. Yani çünkü her awayî wate çêkirin. Ez dixwazim vê bêjim înşallah ev gotina min ev xeyalekî rojekî hêla hunermendê me ve yê were çêkirin. Xwestim hêna guhdarkirina we hemû mala we ava. Ser sera ser çava. Bêja yanî hevalek ji xwe kek Vedat hat yanî min kesek dixwaze behsa tiştekî bike tiştekî kerem ke mamosta. Jî behsa zimanê kurdî bikim çend lafzik beriya 12 sala me lêkolînên ser zimanê kurdî kir Sêrtê de. Yanî aliyê fermî de me çêkir, me hin sual çêkir, me got ka nava mala xwe de tirkiyan kurdî xeber dian, erebiyan tirkî xeber dike. Me lêkolînên me de çêkir beriya 12 sala vê sada seh mala xwe de kurdî xeber dan, sada heftan tirkî xeber dan. Yanî beriya 12 salan. Yani tabii ev küsürate em bêjin hene. Ev 12 sal bûriye ez bawer dikim ev sada se ketiye jî. Yani heta belki sada bîsta jî ketibe ez wê nizanim çünkü ya me ti lêkolîn heta niha nekirine. Yani ev zimanê me îro em vê de xeber didin erê îro em huner çanda xwe û hunerê xwe vê de tînin ziman. Lê belê yanî tehlîkekî mezin ser zimanê kurdî heye. Îro malê me de zarokê me kurdî xeber nadin. Ev çanda me, ev hunerê me yê winda dibe herêz. Destê me tenê de mane em nû vê tînin ziman. Siba diz be ev kifşa were yanî vî zimanî nabine kifşîktir. Ji bo wekê jî divê em xebatekî mezin bikine. Kek Ehmed anî ziman projeyekî wî werê çêbî. Yanî divê gerek ez bijim Botander û ez bijim sendîqên me, şaxên me, komaleyên me dest bidin hev vî alî de xebatekî mezin bikine. Yanî hûn jî bikaribin ez bêjim pêşkeşê vê îşî vî karî bikin kê bike bila bike lê belê gelek zû ne dereng jî yanî îro pê de ne siba ne dizva çiqas zû rahêjin vî karî ji me re muhimtir e em zarokê xwe zimanê xwe nedin ji bîr kirin û ev kifşa were ev ziman vî zimanî bimînin kifşî de û em yanî ji Ji bo vêkê jî gelek her kes vî alî de xebatekî mezin bike heta tişt bike heta ev zimanê he piçî de pêşve here. Tiştî dik jî ev ê ji me dirêj nekim me ji bo zimanê kurdî me got em ê çi miqamî bikaribin nava civatê de cih bikine. Em îkare reklamê dikin me got Em çi miqamî bikaribine? Me got ser tîşortan, ser bardaxên ez bêjime kupayê em hunermendê xwe û wêje yê wêje eleqeder bîn em resmên wan ez bêjim helbestên wan ser wan bidin xweyandin em vî şeklî hem aliyê tîcaretê ve hem aliyê ez bêjim zimanê kurdî de alîkarîkî bikine. Me malper vekirin, me malperê ez bêjim Tirkiye jî me hin tişt vekirin. Lê belê merenî yanî faşîstê îwer tehemül nekirin. Rabîn sayfê me dadan nexwestin zimanê kurdî vî alî de pêşvehere. Yanî madem ew naxwazin vî şeklî em pêşveherin û em tîcareta xwe kurdî bikin, em îşê xwe kurdî bikin, Divê em alî di de vî şeklî şeklî di alternatîfin di xwe bibînin, zimanê xwe pêş bibin. Ji bo şêva hewa jî vî şeklî hewa bername hazir kiriye. Em jî spasî xwe dixwazin. Mala hewa ava. Mal mezelê te jî ava, tu jî gelekî lê tu gelekî bixêr lê di gotina jî lê zêde bikim. We niha plan proje we kela dilê min vekir. Încî tiştekî wisa ye yanî li serê sûka Sêrtê temam hezar proje, hezar fikir serê me hemiye de hene. Hemî jî rast e, hemî jî ser çava. Lê tiştê yani tiştê ku em. Tiştî ku em bikaribin bikin tiştên tiştên realîst, tiştên rasteqîn çi ne, tiştên ku meriv bikaribe pêk bîne çi ne, divê meriv ji wan dest pê bike. Mesela ez bêjim te besa reklamê kir ji ber ku ez gelekî girîngî didim wan tiştan. Yanî ez mesela Min li ser wê mesela vîdeoyek niha çêkiriye. Ez mesela dema diçim bîmê, şokê yanî ez nabêjim ez ê bi wan re bi kurdî biaxivim. Tiştekî min wisa tune. Ez bi kurdî diaxivim. Yanî ez dema diçim derekê ez tu carî min ji xwe re nexistî sinet ez bêjim ez ê li vir kurdî biaxivim. Yani ev ev ne ev ne tu senet e, ne tu siyaset e. Ez ji ber ku Kurdî diaxivim yani ji xwe yani fikir yani dema dema tu vê rêzika xwe wisa deynî dema yek Kurdî nizanbe serçava Tirkî lê vegerîne. Nizanbe Erebî lê vegerîne, nizanbe Almanî lê vegerîne, Îngilîzî lê vegerîne. Lê dema em şexsê xwe, em mesela çekî şexsiyet û karakter e. Dema te şexsiyeta xwe, rêzika xwe, otobana xwe her çi be, dema te wir xira kir, Tu ewka xwe derketî yanî tu eşîrtiyê xwe derketî, tu şexsiyeta xwe derketî, tu ruhê xwe derketî. Mesela kê kelma ez niha batam cem te. Mal û mezelê te ava ji bo pankart lê ez batama cem te min bigota ji min re şîr dînletisî binivîsîne. Te şîr dînletisî binivîsanda. Wisa ne. Yanî yek naş yek were bi îngilîzî ji te re tiştekî siparîşekî bixwaze, tu yê bi îngilîzî jê re binivîsînî. Vêca ev wezîfe stûyê me hemiya de heye. Yanî em em kar û barê xwe, projeyên xwe, fikrên xwe her dem em dema bavêjin ser saziyekî jî neheq in, em neheq in. Em bavêjin ser dikandarekî em neheq in. Em bavêjin ser em nizan bîmê, em nizanim demê an jî filan û bêvan an jî nûma kurtuluş zanî yanî em neheq em ji xwe em ji xwe dema xwe ava kin xwe dest pê bikin tiştê xwe pêk bînin temam em hingê gazinca ji komelê jî bikin wisa em ji te jî bikin. Mesela ana te vê bigota na eleh te şîr dîn le tisî bikî min ê got de hela te îşê xwe yanî zanî yanî ev tişt wisa ne yanî. Te tiştî bigota kerem ke. Mamoste destûra te ez bername jî li ber dawiyê ve diçe ez bawer Herî dawî em jî du roja komxebata ziman li bajarê Wanê bin pêşengê qada ziman tevahiya bajarên Kurdistanê tevî bûn çêbûn. Ev gazindin me, ev tirsa me ya ku zimanê me ber xeteriyê de ye vê de jî hat qalkirin û ez bawer im nexşereyê ciyê derkeve ji bo hemû kesî derbazdar be taybetî ji bo siyasetê gazindin girîng jî ji bo siyasetê çêbûn. Ê çi re siyasetmedar wey neynkê wey eynkê li ber çevan e çar te sêrî de qal kir tişta erênî jî bêjin dikeve hişê mirov neyênî jî bêjin dikeve hişê mirov ji ji ber wê bi taybetî jî ez bawer im hin xal jî derkevin siyasetmedarê kurdî nizan vê gelek Kurdistanê nevê wekîl nevê şaredar nevê endamê meclisê Ev Ev mizgîniya xêrê. Ez ji bo vê çepkê lê dixim. Ez ji bo vê çepkê lê dixim. Ez xweş bûm. Ez vê jî bênim ziman heta. Ta zimanek nebê zimanê ekonomiyê ya aboriyê dîsa sere nakeve. Zaten kêmasiya me ya zehmetiyê jî ji wê lê tene me nava xwe bi xwe de ji bo esnafê xwe jî me Kurdî nekiye zimanê aboriyê, me nekiye zimanê ekonomiyê. Hine em ferqa we hemîş kudene. Tabii feqet em nika li her derî wê bêjîne. Her gotiş Quranê re lazim e ne? Serê her tiştî serê sed kelîmî kelîmeyekê bi. Ev komxebata me ya Wanê li hemî qad, qada hiqûqê, qada siyasetê, qada çapemeniyê, qada perwerdê welhasilê ka çiqa em bêjîn civakê de eleqedarî hebe hemû beş tevlî bûbûn. û nexşekreyek girîng jî ê were ez bawer im taybetî jî civînên me bi zimanê kurdî yanî em metrepola nebêjin lê belê Kurdistanê taybetî siyaset partiyên me yên siyasî bin saziyên me yên sivîl bin divê civînên me bi zimanê kurdî were kirin. Ya dijî kinekî ez bêjim kurtikî ez bêjim em hemû jî ez şexsê xwe dayika min bavê min Ev zimanê şêrîn yê 5000 sal a. Û çanda wê ve anî teslîmê min kir, hemû sedî sedê wê teslîmê min kir. Ez jî divê ew emanetê wa ez jî teslîmê nifşên nû bikim, nifşê zarê xwe bikim. Heçiyê ku vê derbazê nifşê nû bike, zarê xwe bike peywira xwe têne cih. Yê nekê jî mixabin sed mixabin ew divê roreşê dîrokê ê bibe Ji ber ku ew çanda 5000 sal ê qut bibe. Ji bo wê jî taybetî barê giran keve ser milê dayika, çi re dikeve ser milê dayika. Dayîk zehftê wextê xwe li malê de derbas dikin, zaroka re dem derbas dikin, dikeve ser milê me jî, ne ku yê dayika tenê jî. Divê em kes xwe nekî rûreşê dîrokê. Em vê çanda kevnare, çanda pîroz, zimanê şêrîn Em derbasê nifşê nû bikin û dîsa ez ji bo ku ev şêva he ya pîroz we yê biyîn wesîle kek Ehmed, kek Abdula û hemî beşdarvana ez rêzdarî silav dikim. Hêviya rojin azad û zimanê me azad û werê dibistana de werê xwendin û bibe zimanê perwerdê û yê fermî dîsa spas dikim ji bo guhdarbûna ev. Mal û mezelê te jî ava hêdî hêdî ji xwe em ê ber ve biçin ez dibêjim bila kek Harûn tiştekî kurt bibêje paşê pêk ve em stranê girêdin û Tu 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 dixwazî tiştek bêjî? Na na bêje were bêje. Min got yanî destûr destûra te tu. Ciyê helbestvana hemû cine dibê. Erê. Cegerxûn bigire heta bigihîje serê. Dê wellahî Ê baş e nexwe nexwe em ê em ê nexwe dawî bîn bije ez jî du sê gotina bêjim gotinê min ê dawî ne ez ê bêjim bila kekê Vedat Straneke xweş bêjim diqede ca ser navê xwe dibêjim mal û mezelê we hemî ava ê keda wan derbas bûyî. Em jî yanî ev tişt sana tiştekî vîjdanî ye em bê minetî van tişta dikin em mecbûr in bikin em mecbûr in xizmeta ziman û çanda xwe bikin em mecbûr in gotinên Ehmedê Xanî ên Cegerxwîn, ên Mazlûm Dogan, ên hemiyan yek yek bigihînin nifşên henê jî keda kesî jî avê de naçe. Em çiqas ser xwe bin em nifşên henê wê civaka me, zimanê me, çanda me jî ser xwe be. Mal û mezelê we ava û hêvî dikim qusûr jî hebe û nenêrin û rojên wisa, şevên wisa, xebatên wisa wê mehên pêşî de jî berdewam bikin. Hêvî dikim hûn hemû jî piştgirî bidin, her kes ji ber xwe ve û mil min bin, govenda me geştir bibe û gelek spas heta we xweş be, kekê Vedat kerem ke û şeva mîne xweş. Şeva we jî xweş û qusûrkî me her efû kin. Estağfurullah. Ema ez dayika aşîtiyê min mecbûr im ez bînim ziman. Her derî ez tînim ziman. Lo lo pismamoro menarasete Lo lo pismamoro menarasete Şeyh Risvanero Pêşiya elê tê Şêxê Miswarero Pêşiya elê tê Minara Sêrtero Berekî. He.